Piştî kontrolkirina bajarê Tebqayê bi temamî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve, HSD girîngiyê dide operasyona kontrolkirina Reqayê. Ew yek hat piştî biryara rêkirina çekan ji aliyê Amerîka ve bo şervanên Yekeniyên Parastina Gel YPK û YPC yên ku hêzên sereke ne di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de. Em dikarin vê nabêjin, rizgarkirina Tebqa ji bo me miftekî ji bo deriyê vekirin ji bo rizgarkirina Reqayê. Em dikarin bi vî rengî bêjin. Li ser wê esasê han jî heta niha sozê ku dane hemî jî bi cî anîne. Wekî em bêjin di milê eslîhe de bi, di milê wekî dehmê cuda de bi. Evana hemî pêk hatine. Heta niha hîn negihaştin destê me ema ez bawer im ew ê na demekî kurt de bên teslîmkirin û wê bigihîjin destê me. Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyona kontrolkirina gundewarê Reqayê de berdewam in û gav bi gav bi pêş dikevin li mihwerê bakur û bakur rojhilatî Reqayê. Li vî mihwerî tenê di navberî şervanên Hesedê û bajarê Reqayê de kêmtirî 5 kîlometr dimîne. Lewra Fermandariya Operasyona Xezeba Furat têkis dike ku pêwîstiya wan bi çekê giran heye da ku bajarê Reqayê bi kêmtirîn dem kontrol bikin. Bi hêvî dikin ku sîlahên ê ku em dikaribin di şerê bajarê Reqa de em bidin şixulandin ew ji me re were. Taybet niha pêşiya me hemlekî pir dîrokî heye ew jî rizgarkirina bajarê Reqa ye. Ev jî wê pêwîst dike yanî em bibêjin bi tankên ya jî bi panzêrên ku karibe têkeve taxan û em dikaribin zû bajarê Reqa bistînin ew girîngiyê wê û pêwîstiyê xwe heye. Operasyona kontrolkirina Reqayê di van rojên dawê de bûye mijarek germ û girîng û her hêzek dixwaze di vê operasyonê de beşdar bibe. Lê fermandarên HSD vê yekê red dikin û dibêjin ku tu hêz li dervayî Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyonê de beşdar nabin. Yanî ji bo hemla Reqayê birêvebirin fesailên ku niha halê hazir tê de ne, ewana tê de cî digirin wekî dî çi fesailê dî û çi evê dî tevlîbûna wan nayê çêkir. Ême wek Meclisa Mimcê ya Leşgerî biryareke me heye li ku derê bê xwestin şerê DAIŞ'ê bike em ê bikin. Ku derê bê xwestin em ê xwe biçin. Piştî rizgarkirina Tebqê aniha Rêveberiya Xezeba Firatê eger ku bê xwestin destek were dayîn ji bo hemla Reqayê helbete em wek Meclisa Mimcê ya Leşgerî em ji bo beşdarbûnê amade ne. Operasyona Xezeba Firat bo kontrolkirina bajarê Reqayê di şeşî heyva 11 di sala 2016 de dest pê kir û gelek deverên girîng û stratejîk ji bin kontrola çekdarên DAIŞ hatin rêzgarkirin. Her wiha çembera dorpêçê li dor çekdarên DAIŞ li bajarê Reqayê roj bi roj teng dibe. Baran Misko, NRT, Gundewarê bajarê Reqayê.